Alerjiya li dijî demokrasiyê felemez ûlû. Heyeta İmraliyê hevdîtina xwe ya duyemîn birêbera Apore pêkanî. Hevdîtin 22 çileyê pêkat. Parlamenterên Dem Partî Pervîn Buldan û Süreyya Önder çûbûn giravê. Hat ragihandin ku endamê heyetê Ahmet Türk ji ber rewşa tenduristiyê nebaş bû di hevdîtinê de cihê xwe negirtiye. Detayên derbarê şandê û hevdîtina birêber Apore ne tenê gelê Kurd û aliyên demokratîk hemû derdorên cuda ji nêz ve eleqedar dike. Lewma bala her kesî li ser peyamên birêber Apo ye. Gelê Kurd û gelê Nihêrîmê de serdemeke dîrokî de ne. Bi taybetî jî her agahî. Her peyama ji rêber Apo tê hêviya mezinkirina têkoşîna azadiyê û serketinê bixwaretîne. Du hevdîtinên girîng û dîrokî li zindana İmraliyê pêkhatin. Çav û dilê her kesî li daxuyan ya heyeta Dem Partiya İmraliyê têkildarî hevdîtina duh debû. Heyetê piştî hevdîtinê bi rojekê daxuyaniyeke Kurd da û got. Birêz Abdullah Öcalan xebatên xwe didomîne. Di encama vê pêvajoyê de em hemû bi hevre azad dibin. Bêguman têkoşîna gelê Kurd û hêzên demokrasiyê hîç ku deriyê İmraliyê vebe. Ev hevdîtinên ku piştî demek dirêj birêber Apore pêkhat ji bo silametiya herêmê xwedî giringiyek mezin e. Bi taybet divê serdema ku li rojhilata navên planên nû di dewrê de ne, nêrîn û peyamên rêber Apo ji bo silametiya herêmê ji her demê zêdetir xwedî giringiyek mezinin. Rêber Apo gelek caran got, ger derfet li pêşiya min vebe ez dikarim di nava hefteyekê de pirsgirêka Kurd çareser bikim. Rêber Apo di hevdîtina li gel Ömer Öcalan jî îşaret bi vê kiribû û gotibû. Tecrîd dewam dike. Hege şert û mert çêbin, ez xwedî wê hêza teorîk û pratîkim ku vê pêvajoyê ji şer û şîddetê bikişînim ser bingeya hiqûqî û siyasî. Di van peyaman de diyar dibe ku rêber Apo li ser gotina xwe ye. Tevî pergala eşkence û qirkirinê ya İmraliyê şerê psikolojîk û taybet ên li ser tê meşandin jî ew tu carî ji doza xwe şaş nebûye. Tevî van hemû hewldanên li dijî peymanên navneteweyî û mafên mirovan jî rêber Apo deriyê diyalogî vekirî hêşt. Ji bo aştiya gelan û çareseriya doza Kurd ew her dem di nava têkoşînek topyekûn de bû. Bi nêrîn û paradigmaya neteweya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ew ji bo hemû gelan bû çavkaniya moral û jiyana azad. Ne tenê li Kurdistanê li çar aliyên cîhanê ji gelek derdorên cuda, keseyatên nakirî û tevgerên azadîxwaz li vê paradigmayê xwedî derdikevin. Ev xwedî derketin roj bi roj navê rêber Apo mezintir kir û ji sînorên hatine çêkirin derxist. Lewma îro rêber Apo temsîla fikrekî ku bi milyonan jê bawer dikin dike. Divê nêzîkatiya li hemberî wî jî li gorî vê rastiyê be. Dewleta Tirka dagirker û desthilata wê ya qirker di şexsê gelê Kurd de li dijî rastiya rêber Apo derdikeve. Rastiya ku rêber Apo û gelê Kurd daye avakirin êdî bandorê bi her awayî li herêmê dike. Xwedî derketina hêzên azadîxwaz û demokrat dihêle ku ev belayî tevahiya cîhanê bibe. Li tevî vê jî dewleta Tirk dev ji siyaseta xwe ya înkar û îmhayê bernedaye. Rêber Apo di parêznameya xwe ya beşa pêncemîn de balê dikişîne ser dijberiya dewletê ya li hemberî demokrasiyê û dibêje. Divê dewleta Tirk alerjiya xwe ya li dijî demokrasiyê bide aliyekê. Nexwe wê tevgera azadiya Kurdistanê wê bi xwe çarenûsa xwe diyar bike. Weke divê tespîtê de diyar dibe dewleta unîter ku xwe dispêre yek al, yek ziman, yek welat, yek dewlet ne mimkün e bikaribe di nava xwe de li gorî pêwistiyên civakê demokrasiyê pêş bike. Ger di warî fikrî û yasayî de rengên cudayên welatneyên qebûlkirin, hebûna wan li ser bingehê qanûnî neyê qebûlkirin, ne mimkün e ku Tirkiye xwe ji vê zihniyeta yekperestiyê rizgar bike û pêşî li demokrasiyê veke. Ji bo derbazkirina van jî pêwîst e pêşî têgeha netewe dewleta rast bêdestgirtin û derbazkirin. Bi taybet li Tirkiyê dewleta ku li ser înkara gelan hatiye avakirin, diyar e êdî nikare ji pêdiviyên demê re bibe bersiv. Ji bo ku gelên li Tirkiyê divê serdema ku nexşeyên herêmê tên guhertin bikarbin xwedî li nasneme û hebûna xwe derbikevin, divê pêşî li demokrasiyê vekin. Diyar e ku ger dev ji vê alerjiya xwe ya demokrasiyê bernedin wê bedelên giran bên dayîn. Ji vê aliyê ve hevdîtinên ku bi rêber Apo re pêk tên wê pêşî li demokratîkbûna Tirkiyê jî veke. Ger ev pêvajo weke rêber Apo dibêje bi silametî pêş bikeve wê bandorê li siyaseta herêmê jî bike. Ji ber vê yekê divê her kesî ku alîgirê aştî, demokrasî û yekgirtinê ye, divê xwedî li peyamên rêber Apo derkeve û hêz bide van peyaman. Ger divê çarçoveyê de nêzîkatiyek were pêşxistin, ez di wê baweriyê demek ku wê desthilata heyê jî neçar bimîne gavan bavêje.
ام جبیر نکن همو دستلات لگوری سکن و هلوستا جواکی هلوست دیار دکن. دوی هلوستا جواکی جی ریل برخوا فرس کرنین وی دستلاته بگره.